Piştî sê dengdanên neserkeftî û gereke gotûbêjên li paş deriyên girtî, endamê Kongresê yê Komarî Kevin McCarthy her nikarîbû wan dengan kom bike ku posta serokatiya Civata Nûneran li Kongresa Amerîkî misoger bike. Piştî sê dengdanên roja Çarşemê, ev bûye şeş car di du rojan de ku dengdan li ser vê yekê hatiye kirin. Lê ji ber ku McCarthy nikarîbû 218 dengên pêwîst bi dest bixe, hewldana wî ya ji bo bidestxistina vê postê êdî careke din hate paşvexistin. Tu endamê hilbijartî piraniya dengan bi dest nexistiye, lewma serokê civatê nehatiye hilbijartin. Ev axaftin di van du rojan de gelek caran hatiye bihîstin û eger roja Pêncşemê jî tu rêkeftin di nav komariyan de çê nebû, dibe ku carên din jî were bihîstin. Tevî ku McCarthy gelek daxwazên komariyên ku li dijî wî pêk aniye, hîn jî hejmareke komariyên kevneparêz hene ku nehatiye piştrastkirin ew ê êdî dengên xwe bidin kongresmanê ji wîlayeta Kalîforniya. Serokê berê Donald Trump jî bang li wan dengên dijber kir ku xwe bikin yek û li dû berbijarê komarî rawestin. Lê piştî gera dengdanên roja Çarşemê diyar bû ku banga Trump jî nekarîger bû. Li gor hejmartina dengan di gerên dawî de McCarthy pêdivî dengên endamên din yên komarî heye da ku posta serokatiya civatê misoger bike û dawiyê li vê drama kongresê bîne. Dengdana roja Pêncşemê dê diyar bike ka ev yek berdewam dibe yan jî McCarthy dawî dibe serokê civatê ku ji mêj ve ev yek ji armancên wî yên siyasî bû.